مینا هەموو سەرکردەیەن ڕێخستنên تەرۆریستی yên ku ji aliyê hêzên Amerîka berî bi dawî hatina wîlayeta yekem ya serokên Amerîka ku di dawiya wîlayeta yekê ya George Bushê duwem Ebu Musab Zerqawî destê rastê yê serokê rêxistina Qaîde ji aliyê hêzên Amerîka hatî kuştin û berî bi dawî hatina wîlayeta yekem ya Barack Obama Osama Bin Laden serê rêxistina terorîstî ya Qaîde ji aliyê hêzên Amerîka ve hatî kuştin doh jî û berî bi dawî hatina wîlayeta yekem ya Donald Trump serê rêxistina terorîstî ya Daişê Ebû Bekir Bexdadî ji aliyê hêzên Amerîka ve hatî jinavbirin. Piştî çend çirkeyan ji twîteke Trump sibeha ekşemiyê ku bûyereke mezin rûdaye koşka spî eşkere kir ku wê Trump lêdwanekê bide ku alavên ragihandinê ji aliyê xwe ve hin amajedan derbarî egera kuştina serokê Daişê Ebû Bekir Bexdadî ku Newsweek ji hin jê derên nêzik ji hêzên Amerîka bi êrişekê ji bo armanckirina Bexdadî rabûne piştî erêkirina Trump lê ser wê prosê beriya hefteyekê ji wê yekê. Her wiha berpirsekî pilebilind yê Pentagonê gotibû ku hevdemî firîna firokên hevpeymaniya dijî Daişê li ser bajarê Idlibê li Sûriyê ku Bexdadî armanca Prosak nehênî bû li bingeha dawî ya tundrewan li Sûriyê ku hin jê deran jî gotibû ku serokê Daişê di wê prosê de hatî kuştin û dest bi dîvçûnê ji bo tekezî li ser wê yekê hatiye kirin. Ji aliyê xwe ve tora Fox News got ku Amerîka lîkolînan dike li ser perçetermê Bexdadî û tora CNN gotibû ku istixbaratên Amerîka alîkarî di destnîşankirina cihê Bexdadî de kirine li Bakurê Sûriyê. Berpirsekî leşkerî Amerîkî gotibû ku eger heye Bexdadî xweteqan dibe berî ku bêgirtin ew jî biriya cilên wî yê mayîn kirî ku li gundê birîşa li Idlibê ew jî ku hejmareke grûpên tundrew li wê deverê dimînin ji wan jî grûpa Hirasdîn ya Kopasewanî li Bexdadî dikirin. Kanala NBC ya Amerîka di vê derbarê de gotibû ku hêzên Amerîka ew avahiya ku Bexdadî têde bû bi temamî roxand berî ku dest bi prosa danheva belgeyan bikin ew jî biriya daketina asmanî. Ji aliyê xwe ve televîzyona fermî ya Iraqê ragihand ku ew ê girte vîdyoyên wan êrişên Amerîkayê belav bike û amaje kiribû ku istixbaratên Iraqê jî alîkarî bi wê êrişê re kirine di destnîşankirina cihê Bexdadî de. Hin jê derên ewlehiyê Iraqê eşkere kirin ku wan tekezî ji nav Sûriyê wergirtine derbarê jinavbirina Bexdadî. Rewangeha Sûriye ya mafê mirovan dazanîn ku firokeyan ji bo dema yek dem ji mêrûsî xulekan ji şeva şembê li ser yekşembê armanca hin grûpên tundrew nêzik ji Daişê li parêzgeha Idlibê kirine ku di encam de neh kuştî hene ku heşt firokeyan beşdarî di wê êrişê de kiriye li derdora gundê Barîşe ku armanca xanî û otomobîlekê hatiye kirin. Welatê Îranê jî dazanîn ku jêderên wan li Sûriyê ji wan re diyar kiriye ku Bexdadî hatiye kuştin ji aliyê berpirsên rejîma Sûriyeyê ku zanyarî bi awayekî meydanî ji wê deverê wergirtine. Rêxistina Dewleta İslamî li Iraq û Şamê ya ku bi navê Daeş tên askirin, rêxistineke çekdarî selefî cîhadî ye, armanca wê li gornerîna endamên wê vegerandina xîlafeta Îslamê ye û bicihkirina şerîetê ku bêhtir li Iraq û Sûriyê ji sala 2014 ve cih girtin, her wiha li Başûrê Yemenê û Lîbya û Sîna û Azwad û Somal û Nîjerya û Pakistan û serokê wê Ebû Bekir Bexdadî bû. Ji bilî cihgirtina Daişê li Iraqê û kontrolkirina parêzgeha Musilê her wiha valahiya ewlehiyê ya di encama şerê lê Sûriyê rûda bû egera derbasbûna terorîstên Daişê li hin deveran li Sûriyê û karî bû bajarê Reqayê ji xwe re dagîr bikin bi temamî serbarî hin deverên dî li Sûriyê. Rêxistina terorîstî ya Daişê navdar e bi teqînên terorîstî yên biriya xwekujan û barhilgir û otomobîl û motorên mayîn kirî, serbarî belavkirina wêne û vîdyoyên awayên hovan e ji kuştina mirovan re, mîna serbirîn û şewitandin û kuştina bi kom, serbarî zindankirin û işkencedan û lêdana bi qamçiyan. Serbarî wê yekê, revandina jinan û bazirganî bi wan kirin. Bi taybet, dijî jinên hilgirên olendî ji bilî ola Îslamê mîna kiryarên kolîşingalê kirin derheqê jinên Kurdên Îzîdî û deverên Athûriyan û Xrîstyanan li Sûriyê. Her wiha, revandina zarokan ji bo leşkerkirina wan li ser ramanên xwe yên tundrew. Piştî berfirehbûna Daişê li Iraq û Sûriyê û kiryarên hovane yên ku encam dan di navbera 2014 de û 2015 de hevpeymaniya navdewletî ya dijî Daişê hatî damezrandin bi serkirdayetiya Amerîka û karî di dema nêzîkî 4 salan de
داعشê bêbandor bike ku şerê bejayî yê dijî wan terorîstan hatî kirin bihtir bi ciwanên Kurdan yên pêşmerge û yên beşdar di nav hêzên Qesedê de û hin endamên artêşa Iraqê hatî kirin. Bi alîkariya asmanî ya heman hevpeymaniyê ya ku hejmarek welat tê de beşdar bûn ji wan jî welatên Erebî û Ewropî. Bi hezaran ji malbatên Daişê di kampên Qesedê de dimînin serbarî bi hezaran girtiyên Daişê di zindanên Iraq û Sûriye û Qesedê de. Ew jî ji hejmarek welatên cîhanî ne û hin ji wan welatan razî nabin li ser vegera wan ne ji bo welatê wan û çarenivîsa wan ta niha nediyar e û metirsî heye ji reva wan ji ber gelemşeya ku niha li deverê rû dide. Serê rêxistina terorîstî ya Daişê an ku wekû endamên wê grûpa terorîstî tînin ziman, xelîfeyê Daişê îro hatî tunekirin û lîkolîn li ser termê wî tê kirin û biryar e demjimêr pêncûnîvê êvarî nûçeya kuştina Bexdadî bê piştrastkirin. Mîna hemû rêxistinên terorîstî yên dî piştî lawazkirina rêxistinê serkirdeyê wê tê kuştin, lê ew rêxistin berdewam dibe di danheva hêzên xwe yên berbelav û hewlajîn û avakirina xwe dike û hin caran bi navên nû vedigerin holê û çarenivîsa Daişê wê di demê bê de bênaz kirin. Şêrîn Kîlo